Me parega girtin wek pabendbûn bi beryarên hikûmeta Herêma Kurdistanê ji bo parastina xwe jî ji bo parastina xelkê jî. Yanî bi rastî rola mekteba me gelek li ser xelkê me heye. Mekteb ji bo xizmetê xelkê me ye, teyîd sekenin, tezkiye ne, piştgirî ne, tiştê wisa em ji xelkê xwe gişkî re dikin. Û va me carek din mekteb vekir da ku em xizmet penaberê me bikin. Em hêvî dikin ji xelkê me penaber ew jî pabend bin bi rênmayên ku li mektebê hene, ji hev dûr kevin, lepika têkin, maska ber devê xwe din. Yanî rênman hene me jî dîna ne da ku fe'len em kanibin him xizmet penaberê xwe bikin him jî xwe û penaberê xwe biparêzin û hêviya serkeftinê ji we re jî dixwazin û ji xelkê xwe re jî. Em jî wek mekteba partî em pêbend bûn bi biryarê ê Hikûmeta Kurdistanê. Me du manga girt anha em vegeriyan karê xwe em dîsa xizmeta miletê xwe dikin. Yewmiyên xelk tên yanî rojê rojane tên. Berê yanî niha îro çend ro me vekiriye kêm xelk tên yanî hîna nebihîstine û em dîsa me vekiriye dîsa wek piştgêrî ji wan tê xwestin ji bona seken ji bona tiştnî dinê hene çi xizmet hebe em dikin yanî em dîsa xizmeta gelê xwe de ne. Piştgirî li asayîşê me dibir hindik xizmetî me dikin yanî gelek xizmetî me dikin lew yanî piştgirî didin me îşî me dikin rê qebat bû hindik yanî îşî me sikinî bû. Yani min xanê girtibû nekanim biçim nav xanê xwe eger piştgirî nebe yani eger hewa yani îşkî darûrê ye lû yani hikûmetî Kurdistanê ewe metlûb e yani tişkî qanûnî yani îşî piştgirî û pir îşî dike yani musaedê xelkê Kurdistanê dikin xelkê Efrînê xelkê Rojavayê xelkê me yê Cizîrê zor zor musaedê me dikin û îşî me dikin rê yani tişkî zor baş e ew mektebe.